Ey wefayê weslê. El wefayê weslê canan xemz û naza min nehat. Ya tu qelbê aşiqanî gul nîgara min nehat. Mam di qeyda derd û daxan xem kusara min nehat. Sibhê nabit we şeve dengê mînara min nehat. Derd û daxim, be qerarim, be beharim, be çîmen, be hebîbim, bê tebîbim, hem xerîbim, bê veten. Şibhê Ye'qûb ji eşqa Yûsifî gul pîrehan, Munise derd û xemanim sakine beytullê ezen. Tar û mar im, întizar im, şahsuwara min nehat. Pertewa şem'a cemale min dizojit dem bi dem, Îştiyaqa zulf û xalan tek kirim deryaye xem, Dam me ber peça firaqe wesle qet naqit kerem, Qelt nakit kerem. Ma mededkare me bit înna fetehna subh û dem. Werne sotim ateşe dil şehriyara min nehat. Şibhe mestanim weku dîwane ez dîwan neser. Bade noşim, pir xuroşim, bê yuhişim der be der. Hesret û hicrîn keser mehbûb û xirîn bil nezer. Bil firaqî lil telaq be sukûnim ta seher. Xoleb nûşîn ba ezîzim dil nîgara min nehat. Meclisa be saz û hey hey min nevet naçime ye. Be def û be çeng û be ney min nevet naçime ye. Bezme ya be yare batey min nevet naçime ye. Be feraxet yare bate iş we geda min nehat. Be feraxet yare bate iş ve geda min nehat. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û şikr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Selat û silav li ser mezinê me qasidê Xweda Muhammed Mustafa be. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja, dema we bi xêr. Dîsa bi bernama sernamê em pêşberî we ne. Ka deriyê dilê xwe vekin. Em dixwazin dîvana xwe di bin asîmanê dilê we deynin. Em dest ger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan. Em behsa şêx û melayê xwe bikin ji helbestê wan cûrecûr gelek şîret û nesîheta em ji xwe re derxin înşaellah. Mêvanê me hene Xalê Behiştî, dengbêj û bi xêrê hatin ser çava hatine. Mamoste, nivîskar. Keke Eyûb Xan Qeyam bi xêr hatin ser çava hatine. Xwedê ji we razî be ser çav sax be Xwedê çavê avagirê cehennemê nexe inşallah. Ji we razî be. Hefta borî jî em bi hev re em bi hev re bûn di vê bernama sernamê de me helbestek Melayê Bateyî me hema ji çare yek ancak li ser xelkar bi xeber bidane belê. Mîrê Qadirî ew helbest me şîrovet kir bi rastî wek gom em zêde pêş de neçûn ji xwe Xusûsen were çêdibî yanî helbestê klasîk wexta ku mero dikeve nav weke xezînekê ye tu tu xwe tê de winda dike. Behsa Xweda, behsa wesfê Xweda, behsa pêxemberê Xweda, behsa eşqa îlahî wexta dike. Tu çiqe dikolê dikolê û tu ji xwe re jê dur û mercan derdixê yaqût derdixê belê dawiya wê nayê. Îro jî em ê dîsa li ser wê helbesta Subhan ji Mîrê Qadirî înşallah bidomînin. Em tê di ciya ku em mabûn zatê qedîm û pakî ye, hey û elîm û hadî ye. Belê. Navek ezîm û alî ye, ê sermedî dê ji xwe we bî. Zatê qedîm û pakî ye ji berê heye, ewel e, qedîm e û paqij e, tahir e. Kerem bikin, bidomînin. Ê Xuda zane evan dostê Xuda Evan tiştê xweşik ji me re pêşkêş kirine esas ew ye xebata 60 70 salî ye yanî bi îlm û emel û tefekurê vana çêbûne. Belê. Îlm û emel û tefekurê ger me ji bîra neke yanî em wisa ji qelem girt destê xwe û kaxid û tîvar nivîs tiştek zor e yanî. Ji ber wî meriv mizet dike wesfê wisa û xweşik dane ber hev û du gava meriv dixwîne pê bîna meriv derdikeve îmana meriv teze dibe. Ji xwe em ser heyê hinkî sekinî bûn. Ê îlmê xwe da melûm yanî can can ewsa ji heyatê mîsal ji me re tên dihan dibê rojekî merivekî wisa ji hezara însanan re wisa we'zekî xweş dide û di wê esnê de hinkî wisa ewkî têke yanî kîbrekî têke yanî ya çiqa însanekî zana me bi hezara însan godariya min dikin yek jî dostê Xwedê viya hîs dike. Hîs dike ku sefarîkî bes mesele çêbû. Îca piştî ku civata camiyê ra cumeye bela dibe pirsek jê dike divê seyda va îlmê te li ber îlmê Xuda yanî çiqa meriv kare qiyas bike. Dibê wele wek îşte em ê em ê nuqtekî ji behrê. Wisa dibêje û diqîre divê wax li min wax divê mala te ava Xwedê min afû bike heqîqeten divê yanî Ez şiyar kir. Wisa weswesekê li min çêbû mala te ava te hişyar kir. Yani îlmê Xweda nayê tarîf kirinê yani piştî ku Xwedê xwediyê kaînatê ye û bi îlmê xwe vê kaînata anê hem çêkiriye hem jî mexsed teserruf dike ku te diyar mesela kî divê tebîat qanûnarî filan bêvan esas evana sunnetullah in yani Xweda subhane ve teala qayde usûl jê danê biya wê digerin. Dinya bê ser dinyayê yani barandina baranê bi qanûnê îlahî ye, a berfê bi qanûnê îlahî a zîvkê bi vî awayî. Ê şînayê van jî çav bi vî awayî van tabi îlmê Xuda ne. Îca tabî ji îlmê Xwedê tiştê ku ji me re lazim bin em ji xwe li wî digerin. Yanî em zêdetir pey îlmê Xwedê nakin Xwedê çiqas alim e çiqas zana ye. Îca ji ber wî em hemd ji Xuda re dikin ku Xuda subhane ve teala parekê ji îlmê xwe daye me. Em wî hem wî nas dikin hem xwe nas dikin û dîn û dinya xwe didomînin. Ji me re ev lazim e yanî. Ez zêdeyî wî ihtiyacî hev tişek tune. Hemd ji Xuda re be ku vê îlmê îmanê jî daye me. Zewalê axretê ji alîkî ilim e û çax. Yanî ji bo ku meriv axretê xelas bibe zanîn lazim e. Ew zanîn jî bingeha wêna wek qeynaxa wek kaniya wêna ilmê Rebbê alemê ye. Belê, belê, belê. Tebî yanî melûm beriya hemû tiştî gere adab û erkan û usûlî îslamê ber bizanin. Ama ji wê derê dest pê kir. Yanî hebûna Xuda, Xwedê ji bav û kalê me razî be, ji dayikê me razî be. Wextê em piçûk bûn behsa Xwedê pêxember ji me re dikir. Tê bîran bavê min gava ku ezan dihatine xwe digot Ekber navê te ya Rebel Alemîn. Wisa ji dil û can. Îca ê mesela hinkî ji îlmê xwe mêze kir nav na min got Ekber şanê te piçkî degiş kir. Feqet ew ji dil û can ku bavê min wisa digotin ez ji bo vê heyecanê nikarim bêjim yanî hemd ji Xuda re be. Mamoste vêya niha zêde di nav civatê de nemaye dibê. Xusûsiyeta ku dayî we got wexta ku bang tê bandan ezan tê xwendin. Ekber navê te ya Rebel Alemîn. Gelekî cara em çûne geriyane wexta ku ezan dihat xwendinê însan li cî de sekîne xelqê gundan. Berê ne werê niha zêde. Kî li ku bûna heta ezan neqediya ji ciyê xwe tev nedigerî. Hinek radibûn piya mesela. Yani ev qedr û qîmeta wan çaxa wan zemana Gerçekten yani halê hazır ji xwe nemayî ew ji ber ku yani va qas dinya li binê hev ketî li ser îlim jî min dixwest ez vî bibêjim yani îlmê ku Xwedayê Teala Azze ve Celle daye însan yani kesik nikaribe min ji ber xwe tehsîl kiriye. Xweda Celle Celal wexta ku di îlmê ezelî wexta ku melaîketa çê dike û piştî wî de Xweda Celle Celle wexta ku ew ê însan bavê me Adem jî çê bike. Wediye meleket hinkî dixwazin mesela ji Xweda Celle Celaluhu tişta bixwazin ka ev însanî tu çi dikî ji bo çi yani va em hene wiha viya çê dike ja Xweda Celle Celaluhu tê bavê me Adem dê naskirinê hînkirinê fehmkirinê ama meleket berê ji hebûne bi van tiştina nizanbûne yani û meleketê Xweda bûne jî. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Yani di vir de Xweda Teala Azze ve Celle çi da insan, çi bi kî da fehmkirin, nîşandan. Yani qelbê insan ji çi re kir? A wî didêkê. Kes nikare bê wela tiştê ku min girtiye, min ji xwe girtiye, min ji aqilê xwe yan min ji feraseta xwe yan min ji îmkana xwe girtî. Yani heqîqeten eynî subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Yani tişkî kesî tune. Ancexî Xweda Celle Celaluhu. Bi rastî wexta ku teyî me gotê kesên berê kalên me pîrê me zêdetir bi kevneşopiyê îslamî exlaqê îslamî bêtir girêdayîn. Belkî elm û zanînê geleka ji wana wekê vê demê însanê mirovê vê demê tune bû. Ama baweriya wan bi Xweda pir qewîn bû. Dilê wan pir bi Xweda vebû. Û ew elmê biçûk ku bi wan re hebû ê tê em ê ê am dibêjin. Xas ji xwe em nakên wan em nikarin behsa wan bikin ê ê am. Belê ew nuqteyê ê li gor vê demê em dibêjin ku bi wan hebû jî baweriyê ji bo ku dişidandin gelekî gelekî li pêşiya vê demê bûn. Hege îro em xelasiyê bixwazin, hege îro em necatê bixwazin, divê em jî vê elmê zanînê ku Xweda dayî me em baweriyê pê dor wê bipêçin, em bi emel bipêçin, bo em xelas bibin. Yan Aynen wisa ye. Yani ew Xweda tiştê dayî mero, mero ji Xweda bibîn, mero pê bilind bibin. Ji bav û kalê xwe me girt eger ku ji usûla îslamê re tişkî ayqirî nebe gere me re bidomîne yanî heqeten ew ser şexsiyeta meriv zêde tesîra wî heye. Feqet tişkî ku meriv zanibe waya açixten ji eqaîda îslamê re îslamê re terse meriv wî terk bike. Hinkî adetê me xirab jî hene feqet pirê wan baş in hemd ji Xuda re be. Niha çend sal berê gotin li va üniversiteke çê ber ser zimanê edebiyata Kurdî, wêja Kurdî. Îca min hinkî li ser nivîsek nivisand, min got yanî hûn ê va edebiyata Ehmedê Xanî, Melayê Batî û Melayê Cezîrî û Feqiyê Teyra hûn ê bidin ya ar û gar û edebiyatê ku bidin ez ji an ve li qarşî we me yanî. Ka ev ya ne edebiyata me yanî gere em Îman û edeb û marifetê ji nav edebiyata xwe dernexin. Gava me vê derxist xwe tişkî qof dimîne, vala dimîne. Tiştek namîne. Ya malesef di vî 40 50 salê hanê de wisa kêmanîkî mezin meriv dimîne qismekî alimê me jî Xwedê kêmaniya wan temam bike, gunehê wan efû bike. Got hema îro sibe qey qiyamet radibe. Yanî pirî me got îro sibe qiyamet tê. Zekir qiyamet jî nayê û valayîkî çêbû û qismekî însanê me jî bêîlm û bêxwedî û bêkes man. Yanî gerçekten di va de loma gavkî berî di bernama me berê de min behsa ew kê kiribûn. Behsa min çarêzekî li ser derdê xwe û seyda lera got. Yanî ger heqeten meriv ew bike merhemet lazim e. Ev îlmê ku Xuda subhanehu ve teala li gora niqeweta me ha ji îlmê fiqhê, îlmê dinyewî, îlmê dinê Xuda subhanehu ve teala çi da me gere em wî jî bi hev re parê bikin, li hev pay bikin. Madem Xuda subhanehu ve teala vî nîmetî da me, vî nîmetî anî ji xwe bila bike, ew xwe ji xwe zêdetir dibe û roja qiyametê jî xêr û bereketa wî digê me teva dê û bavê me û qewmê me û zanî me û nasê me heta dibe qismekî alimê amil yanî karin ji merivê xwe re rêbiriyê jî bikin û bi îzina Xwedê û Resûlê Xwedê şefedarî bîne bikin yanî. Ev îlmê ku Xwedê daye me, zanîn û qabiliyeta daye me, em ê çima parê nekin yanî. Îca îlmê Xwedê tabî duaya îlmê Xwedê nayê. Loma di va dere de behsa îlmê Xwedê dike û îca hadî. Hadî ev ya ji xwe tişa xerîb e te dî evan wan kesên ku dewra Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam de mezin bûn û bêîman çûne huzûra Xwedê. Daha her halde ji wan daha xirabtir însan dinyayê de tune ne. Pêxemberê Xwedê îro eger bêje waye li Mekkê Ez yeqîn im bi vî halê xwe ev ê mîna me ê bikevine rê yanî hema heft me jî dewam bike û salek jî dewam bike xwe bikine Pêxember aleyhissalatu vesselam belkî hîn kêzê bi rê de ji ji eşqê û şewqê belkî bixerqin jî yanî Pêxemberê xwe û îca ev ya Pêxemberê xwe di nava wan de bûn û malesef tebî îman jî pê nanî ew jî kêmanîkî mezin meriv zane ku heqeten hîdayet destê Xuda de çi Xuda subhane ve teala Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam îqaz kiriye. Pêxember aleyhissalatu vesselam gava heqet digo û vanan neda hîdayet gibînayî teng dibûn. Xuda subhane ve teala digo ey nebiyê min wezîfa te înzar e, wezîfa te îqaz e, hîdayet li min e yanî. Malum apekî Pêxember aleyhissalatu vesselam. Xwedaya alemê înşallah li ser îmanê wî bi huzûra xwe yanî malûm em tam nizanin Ebû Talib yanî ummeta Muhammed hesreta wê çiya wî ye me du ya Rabbel alemin ecbe îman hanî nanî yanî îman tiştek wisa ye weqa însan. Meriv vî jî dinêr di heqê hîdayetê de ku Xweda bike nesîbê kê. Mesela em bên Hezretî Ömer radiyallahu anh. Ew jî di nava wan însanê de dabû. Ew jî di civata ê bîne Ebû Cehil dabû, ê bîne Ebû Leheb. Ema Xwedayê Teala Ezze ve Celle wexta ku hîdayet kir nesîbê wî, şika ji ku derê çû ku? Belê. Yani bi hîdayeta Xweda, yani ew Xwedayê Teala wexta ku di nûra hîdayetê di qelbê însankî de pê xist û ew însan vebû qelbê wî ji îman û ji îslamê re, dereceyê wî, mertebeyê wî, halê wî çi degiştibin? Yani hadî bi hîdayeta Rebbê Zülcelal ji ku diçê kê derê? Yani ev ya wexta ji nava wa însana ê wisa derketin, eger ku ne îslam bûna, ne hîdayeta ku Xweda wan hîdayet nekiribûna, ew ê jî qeydê ê dibûna, ew ê jî di wan halê xwe de, di nava wan îçkî û qismek însan jî, qismek însan jî bi xîretê xwe, bi xebatê xwe, bi başiyê xwe, xwe misteheqê îmanê dikin. Ê wisa jî hene. Zengî başî kirê kirê Xwedê alemê duaya wan başî de îman kire nesîbî. Ew kî jî çêdibe cana yani. Bi rastî ilm deriyê baweriyê ye. Yani behsa alim zanebûn ilmê Xweda em dikin. Em behsa hîdayetê dikin. Û bawerî jî deriyê xelasiyê ye. Baweriya apê pêxember wa behs kir gotê bawerî aniyê yan naniyê. Got hîdayet destê Xwedê de ye. Belê Got bawerî çêbibe xelasî deriyê xelasiyê vedibe. Belê. Xweda Qet însanê baş ku îman bînin heqeten ew başiya wan bi îmanê daha jî feyz û bereket digire. Û însanê nebaş jî zû bi zû îman nabe nesîbê wan. Yanî ew jî heye heqeten. Çünkî yani însan nebaş çiqas çi Xwedê bi dûr dikeve Xweda subhane ve teala jî ji wan hes nake û îman nake par wan. Xwedê zor razî em gotinê min ne Xalê Başçî kavla ji me re dîsa testekê bixwîne. Ji me re bixwîne çi Tirka tê xwîne. Ji eşqa dilê xwe ez birîndar im. Li qarşî Rebbê xwe ez gunekar im. Bi hubba Hebîbê te ez dikarim Herme cennetê ehlê narim. Eşqa di dil da bi hubba beqayê. Ji birîna di qelb da radike dayê. Eşqa di dev da bi hubba fenayê. Ji bo hizn û derda nave cefayê. Narê muhebbet navo dilkewan. Tîra evînê di qelba civan. Zikra Hebîbêm ji dilê min deran Huzma kul qelbêm daîmî şivan. Riza te dixwazim. Ji xeynê te tu nîne Ji me re delîl. Hêviya me ji te ye bi qelbek elîl. Bavê ji cennetê bi huba xelîl. Hêviya me ji te ye bi qelbek elîl. Bavê cennetê bi huba xelîl. İnşallah. Belê mamoste em bidomînin li ser çarînê. Belê. Belê navek ezîm û alî ye ê sermedî dê ji xwe we bî. Ji xwe navê xwe da giş mezin in. Giş xweş xweş in xweşik in. A dawî hebûna wî got ji wî ye. Belê. Ê en herî bilind bi qîmet ew e hebûn jî hebûna wî jî. Yek ji wesfê Xweda divê qiyamen bî nefsihî ye yanî hebûna wî jî wî ye heqîqeten. Malûm di va dera de jî dîsa qismek ehlê kufrê dibê filan kesê filan kes çêkir ewha ewha bû ewha ewha bû netîcede kê Xweda çêkir wisa weswesekî jî çêdikin. Ya ji ber ku min got Xweda Subhane ve Teala di derheqê hebûna xwe de çiqas îlm dabe me em eqas Xwedê nas dikin. Zêdeyî em nas nakin. Ya mesela cana ji bûnî ku li aqilê bê wisa mîsal din dibê mesela em bêjin trenekî gava ku dikeve rê vagon vagonê ve netîce de gava dikê ev ew ka wê çi eva serî ku motor tê de ye. Qazan. Ew makî makîne tê de ye serê ew. Ev bin qazan jî re dibêjin. Qazan daire ser bêjin berê wisa digot ana dî teknîkê bi çê bû. Belê belê yanî netîce de Ew bi tişek ve girêdanîne qeweta wî jî wî ye yanî Ezîzallah Ezîzallah. Ekber navê te ya Allah. Belê Ekber navê te ya Rabbel Alemin. Erê wallah. Ja malum qiyam bi nefsihî ew jî yek ji wesfê Xuda yanî tu tiştekî ji ber xwe ve xwe nikare çêke bê xêrê zatê Xuda Xuda Subhane ve Teala qeweta xwe çawa ji xwe girtiye ew insan zêde qeweta me ye yanî na mesela insanekî emrê em jî qeweta wê goranê 100 kîloyî be Tu pê sed kîloyê bidî ser wî baskî bîna telxe yanî. Eger meriv karar aqil jî bîne, aqilê meriv hinkî tiştê derûdorê meriv hîs dike de. Gava meriv xwe tiştê zêde mesir pay keve, aqil wê de disekine yanî zêde qeweta aqil e. Ya hemd ji Xuda re be ku me ji îlmê Xuda ji îstîxbarata Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam rehberiya îfham kiriye ku yek ji wesfê Xuda qiyama bî nefsî ye û hebûna wî ji wî ye qeweta xwe ji xwe digire. Uca tedî qul huwallahu ehed Allahu semed di wê de jî Xuda subhane ve teala ku semed dibê dibê bê xêrê Xuda her tişt muhtacê Xuda ye lê Xwedê muhtacê ti kesê nîne yanî. Ji wî jî me dikare vê mana xweşik derxe. Menbaê wî tune ye. Ew bi xwe ye. Bi xwe li ser niga ye. Ku meriv teşbîhê dixeta tune. Yanî em karin ancak wisa terîf bikin. Alî ji erazan wene, lutf û kerem her wî hene. Hakim ew e, bê meskene, erdek heye ew lê nebî. Yanî dîsa wekî gotinê mezina Xwedê ji wan razî be. Can cana ku me bi gurbetê de çûn sava min got kurê min Xwedê li her derê ye. Yeter kî îtîqada te bi Rabbê te ve girêdayî be. Ê gava ku însan viya tefekur bike û bi îman û îtîqad be ji xwe kesî tenê tune. Xweda Subhane ve Teala her der hazir û nazir e û Xweda Subhane ve Teala rast û çepê te pêş û paşê te meleket wezîfe dane girtinê û wane jî xizmeta te dikin. Tê çima serî erdê bîne te teng bibe? Yani tu zanî ki Xweda Subhane ve Teala yani haya wî ji te heye bin kontrola Xweda îlmê Xwedê dayî û di tiştekî jî bê îlmê Xwedê heqeten nabe û îlla Xweda Subhane ve Teala çi bire duaya de gotina Xwedê tê cî. Ji ber wî evê îmana hanê li ser rûyê erdê pir bîna meriv derdixe, teqla meriv sivik dike, cesareta meriv zêde dike, bîna meriv derdixe, ka meriv kar çawa bêje yanî huzûrê dide meriv. Xuda subhane Giraniya ser milê yekê û giraniya ser qelbê yekê radike. Tabii na mesela yanî tu çi wext bana Xwedê kî dengê te diçe Xuda. Ew ê dua te qebûl dike, rê dide ber te. Yanî meriv nikare çiyiya vê hebûna Xwedê bîne ziman ku çiqas çiyî ke li ser qûlê wî. Ya nexwazî wan kesa di va der de rehma Xwedê lê be gavkî berê di reklamê de jî derbas bû behs Seyîd Qutub. Seyîd Qutub demekî di xefletê de derbas kiriye. Îja wekane meîşetan denka ayetê kerîme gava ku mane dike dibê win nebên qey ev ya li ser hebûna dinyayê ye dibê însanê ku îmana wî zayîf be dibê dinya lê teng dibe dibê Xwedê min a nede kişandin feqet dibê wê demê min kişand. Çiqas bîna min dinyayê de teng dibûn. Çimkî li goranê usûlê dinyayê tu pirê tişta ji xwe neyar zanî, pirê tişta ji xwe reqîb zanî û malesef dewere bi van re micadele bike. Îca gava ku tu hebûna Xweda qebûl dikî û tu zanî ku teqdîr a Xweda ye û başî nebaşî ji meriv qe xem ne meriv di îmtîhanê de ye. Teqla meriv sik dibe li ser. Heyat jî rehet dibe yanî. Tê bi gotinek tu dibên vecîz dibên baweriya bi qederê mero amin dike ji kederê. Ji kederê belê. Yanî ew baweriya xwe da baweriya hebûna xwe da ku li her derî ye. Mero ji kederê azad dike, mero ji derd û ji derda azad dike. Belê. Evana jî ji alîkî vê lutf û kerem ji xwe di berî wê tê got. Lutf û keremê wî pir hene. Belkî lutf û keremê mero go bihejmêre hejmarê xelas nabin. Îro go mero ser navê xwe bêje elhamdulillah go em bawermend in em Müslüman in. Elhamdulillah go em ji ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam in. Elhamdulillah go Pê re jî em çiqe ku ji ummeta Muhammed aleyhisselatu vesselam em ehlê baweriyê û ehlê Îslamê û em ne nav koma fisq û fucûrê de ne. Elhamdulillah. Evana giş yek ji yekê lutfek ji lutfê zêdetir ji xeyrî lutfê goteyî li ser vücûd û laşê însan Xweda dayî yekê. Ji xeyrî lutf û keremê ku Xweda di nav malbatê dayî mero. Ji xeyrî lutf û keremê ku bi ni'met û en'am dayî mero. Yanî mero bi hejmarê wana Nikare biqedîne Xweda. Yani loma dibe di her behsê de di her çiyê de gere meriv çiya mezin a Xwedê zanibe. Na mesela em xeber didin. Ev vê xeber dinê Xweda daye me ev qabiliyet. Erê înkî xîreta me em çiyê xweş dibêjin baş e de. Ema en şikrê mezin ji Xweda re ye yanî insan ne. Ew xîret jî got wî nedaya. Ê me şikubaniya. Her tiştî. Yani çi çi hebin ser navê xweşikbûnê, ser navê başbûnê, çi hebin bingeha wêna, kaniya wêna, destpêka wêna ji xwe dayê. Hege ew ji me bistêne em ne tune. Roma ew gotinek meqûl e cana dîn kî da wek ew kê jî sloganê dinivîsîn de îro îro tejbûna Xwedê çi kir? Ew tişk pir muhîm e. Yani însan tu mêzet kî Hinkî însan ew ji hefteyê ji 15 car kî Xwedê nayê bîra wan a. Însan ew xirab dinyayê de hene. Yanî her roj kar û îşê dinyayê dike feqet Xwedê nayê bîra wî. Halbukî helal, heram, rastî, çepî yan şî, tefekur û îbadet gerek meriv daîm Rabbê xwe di bîra xwe de bêre û her roj jî bîra Xwedê meriv tiştek bike yanî lazim ew jî. Hakim ew e bê meskene ji xwe we li serê wê de we vekir. Goteyê mesela Rabbê alemê merol ku bi hakimê wir e. Go ew hakim bi tu mero zanibi go yek hakimê cîk yekî go qudreta wî na, elmê wî na, zanîna wî na li ser her tiştî de ye. Tiştek jê xelas nabe û ji bîrkirin, îhmalkirin, kêmasî, ecziyet hiç tê tune ye. Û hakimê wê ev e. Wexta ku merov wilo bifikire, Malum merov rehetî serê xwe kare. Miracê da ku Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam erûcê mekame kî kiriye ku haya me jê tune tebî. Ji wê re jî te dibê lamekan. Resûlê Ekrem aleyhissalatu çû lamekan. Yani ciyê ku esas ne mekan e, feqet Xuda subhane ve teala ew şeva Miracê were kira îbretekî ji ehlê îman re ku nimêj jî tebî tê de ferz bûye. Ji ew roj da ku dibê çû hizûra Xwedê, navê li wê derê jî dibê çû la mekan yanî. Yanî ne mekanê Xwedê ye. Bira kes nebêje xê Xwedê ev sal cîkî rûniştiye haşa pêxember çû hizûra wî hat. Çek wisa tune yanî. Ciyê ciyê necî. Belê belê belê. Ji bo ku mero yanî biaxivin yanî tarîf bike mero van peyvika îstîmal dike bi kar tîne bi rastî Yani gua mero nebêje tu nikar xwe bi ziman bîne. Ciyê ne cî. Yani wisa şevekî xerîb heqeten derbas kir Resûl Ekrem aleyhissalatu vesselam ku ummeta Muhammed nema ji bîra bike yanî. Ê di wê şevê de jî malûm serê min diçî nimêj ferz bûye. Li mê jî malûm yanî pênc wexta min siyê xwe ji Xweda re xwar dikin û em jî bûya wê tene huzûra Rabbê xwe yanî. Em derbasî çarîna de bibin. Wele wizan qurban. Bê meskene ew qadir e, çavan veke her hazir e, ustadê çerxa dair e, Qismet dihê şêx û sebî. Belê. Yanî xemilandiye seyda. Li goranê quweta xwe meriv heqeten ji mezantiya xwe da fam dike, li gora îlmê xwe, aqilê xwe, umrê xwe van heqeten zeman de nêrîna meriv derheqê hebûna Xwedê de tefekura meriv de geş dibe. Yanî loma ku şêx û sebî herkes li gorê para xwe jî digire. Feqet dibe ku para wî sebî ji a şêx meztir be jî meriv wê nizane. Malûm e di vê behsê de îlm û îxlas û emel û evana tiştê muhîm heqeten. Niha meriv mize dike di vê derê de behsa û çerx û felekê dike yanî wisa. Kaînat di emrî wî de divê ji dosekî Xwedê yekê pirsî yanî ku Xwedê radikeve. Ê ku Xwedê radikeve ku çavê bardagê bigire destê xwe ku sa bardag girt ku ta na rakeve wê bardagê ê nekeve. Goyê bike ku Xweda Subhane ve Teala jî kaînat bi emrî wî daye. Eger ku Xweda Subhane ve Teala raketana vê kaînatê wê serî bînî ketane yanî çerxa kaînatê di bin emrê Xweda de ye. Xweda Subhane ve Teala domîne û nazirê wî ye û qadirê wî ye û hakimê wî ye û hetanî ku emrê wî hebe. Esas ji me re vî emrê dinyayê wisa dirêj tê. Belkî li cem Xweda wisa zemanekî pir hindik e jî. Belkî li cem Xweda wisa Bi hezara însanan ma tê dinyayê dimirin, tê û dinyayê dimirin, tê û dinyayê dimirin. Yanî ev şes heftê sal ji me re zemaneke dirêj xuya dike. Ava mêş mêşa dibê emrê wan sê roj e yanî. San ne? Ji wan jî sê roj kandî ji wan re çiqas e zemanekî dirêj e. San ne? Emrê wan sê roj e yanî. Vê li cem Yanî li cem ev pênce şêst sal tiştekî awa dirêj xuya dike yên goranî aqilê însanî. Wela ê ku çi dirêj nîne Ê ku çûyî derbas bûyî qe nexwanî. Belê. Heqîqeta wê dertê ortê. Belê. Yani tiştê par çawa çû mesela? Belê. Pênc sal berê çawa çûye mesela? Qe xwarî nabe. Yani mer nizane vî 40 50 salî şew ê bijî emrê min 54 sal hem hem eş barî extiyar min da. Yani heqeten mer nizane çawa derbas bûye yani. Belê. Belê wexta ku pêşiya mirov pêşî ta mirov mirov nizane pê mirov bikê kengî ama wexta mirov ser jiyana emre yekî daxive difikire 50 sal 60 sal 70 sal ma xelas dibe. Belê. Belê. Wexta mirov ê xwe çûyî difikire yani hiç tune. Ümmet-i Beriya Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam 200 sal, 300 sal, 500 sal dünyayı mane yani. Wekî em tev zanin ku bavê Adem Hezretî Nuh Nebî Nuh aleyhissalatu vesselam hezar sal dibê emir kiriye yanî. Emrê dirêj, emrê dirêj ji me re dirêj e. Yanî ölçî li goranî ölçiya yanî tu li goranî çi dipîvî ew muhîm e yanî. Tedî tu bêjî kîlometrekî yek e lê feqet hezar metre ye wisa ne? Yanî were kîşt. Rehm û razimina Xweda lê be Bediüzzeman Seîd Nursî tê dibê li gor wîna belkî qet'î ye. Tê we berê niha we got belkî li cem Xweda kim be. Yanî qet'î ji xwe ew zeman li gor me ye. Belê. Ew yanî ji bo ku em derdê xwe bi ziman bînin û zeman li gor li fikir û zihn û qelbê me tê tesewir kirin. Li cem Xweda ji xwe vana bê bê sînor in, bê ber û bê bend yanî jê re cî tune ku merov bê ji vir heta vir. Ya hem ji Xweda re ku pêxemberê Xweda hatine û heqeten rêberê li dû wan hebûne û van alimê wisa zana em bê xwedî nehiştine rê bi ber me xistine yanî ev yek nîmetek Xweda ye. Gon veger Rehm nûra Xwedê li wan be. Lütfa kerema Xweda ye. Lê kerema Xweda. Lütfa kerema Xweda. Gerçekten insan daim nefs û şeytan û demê xirab û hevalên nebaş berê me xirabî ya dikin yanî. Feqet bi saya Qur'ana mubîn û Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam û van dostê Xweda van alima van şîretê xweş em jî ders û marîfetê jê digirin û li xwe miqate dibin yanî. Hemd ji Xweda re. Di vir de seyda dibê çavên veke her hazir e. Yanî weke tê mero çi bêje yanî wilo wek weke bi xeydekê bi xeydekî şêrîn. Belê. Ne were yanî çavê xwe veke çawa nabîne. Belê. Çavê xwe veke Xweda hazir e. Duê hazirbûnê ji mero karibe ya bîne mamoste. Yanî yanî çav veke vekirina çav. Ew belkî vekirina çavê qelb e. Belê belê. Ew vekirina çavê qelb jî tiştekî dest go bigire xwe dîsa tune ye. Bibîn li dora xwe bin ev kaînat evana giş Xweda didin nîşandan. Ku tu çavê xwe vekir tê bibîne. Ew hazir li her derî evana giş senet û hunerê wî ne û evana giş memûr û wezîfedarê wî ne. Meriv çavê xwe vekir merivana bibîne. Qismet dihê Şêx Sebîş xwe got Belê. Yani biçûk û mezin ferq nake. Tê Belê, aynû saye belê. Yani nesîbê kê çi tê de hebe biçûk û mezin be ji xwe ders û şîretê ji xwe. Ê dua jî dibê heta sekrata mewtê jî însan di îmtîhanê de ye. Rehma Xwedê lê be Mewlana di vê behsê de tişkê xerîb dibe. Dibê di bin çavara kafir mêze neke, wisa ters ters. Tu çi zanî ê ser îmanê nemre. Îca mefhûm muxalif heye di edebiyatê de malûm. Îca tu ji alî dinê de mêze kî fekê tu mu'min î de tu çi zanî tu yê ser îmanê bimrî. Dibê ji dostekî Xwedê dipirsin dibê tu mu'min î. Ew dibê çi sualekî giran. Dibê bira û salk nêvî çayê bewlû be. Exu tu nebêjî wer dostaniya wî Xweda heye zane kî caro dimire jî newêrû bêje ez mu'min im. Got salk nêvî çay îş sikrata mewtê. Di salekî di sere derbas bû di eynî rojê de emanetê xwe teslîmê Xweda kir. Îca kare bêje ez bi bawerî çûm. Çunkî bawerî na mesela em bêjin tu serê sibê rojê dibî hetan jî vare mîne deh deqe deh deqe mîne ser kira tu te roja xwe roja te tewşê çû. Îtîqad jî wisa ye yanî Xwedayê alemê îmana me înşallah bi emelê me muhafize bike. Çunkî ferz û sunnet û heyet vana îmanê li piya digirin. Li piya digirin. Û înşallah li ser îmanê em berne huzûra Xweda yanî. Mamoste we bala min kişand cîkî pir xerîb. Subhanallah. We berê niha we got mîsala rojiyê merozan ew ew çax karî wilo bêje bawerî rojiya emrê ye. Erê wala Xwedê ji we re Yani tê rojî got tu bibîn pênc deqa ji tu bişkêne tu fitar bifitire difitire. Ez çû wala xêr tu çû. Bawerî jî heta emir heb goten nefesa dawî bêhna dawî got tu Vay Xwedê ji te re. tu bêhna dawî jî tu vegere çû. Erê wala O rojiya te yî baweriyê şikest. Erê Xwedê. Xwedê ji Got te bêhna dawî tu bawerî çû. Te rojiya emrê anî cî. Erê wallah ew çi xweş. Mukafata rojiyê jî. Rojiya rojekê go bê xwe teala dibê mukafata wê li min e. Û cem mukafata rojiya emrê go bawerî bihişt be. Ser vê hedîs, li ser vê hedîs xwe hene. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê yani insan heye mesela pirê emrê wê xwe temamî di di kufrê de derbas dike. Nêzî mirina xwe de Müslüman dibe yani. Xweda muhafaza bike ê Müslüman jî wisa ye yani. Yani kesê ku Xweda yani meteba bê rehmeyekî ku fexr bivê bi xwe güvermiş bivê emîn bivê bêje yani zuhar mezewak me ev ya ji xefleta wî tê yani. Yani insan gerekê dewam bê çawa ku siskî İmamê Ömer dîsa razîbûna xwe jara dibê Vê eger bên însan temam wê herin cennetê yek hevkî tenê wê here cehennemê ez ê bitirsim ku ez ê ez im ez nem bele. Ez ê bitirsim ku ew ez im. Û ku bên ew ê temamê herin cehennemê yekî tenê here cennetê ew umîdê ji min re çê belkî ez belkî ew ez. Xwedê ji wan ez. Yani însan xeflet ji însan re Di wê mîsala hedîs dibê kes kesê bawermend îbadet bi emel bi emelê salih derbas dike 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 bihustek dibîn têkeve behiştê cenetê ji baweriyê vedigere çi cehenemê kesekî bê bawerî yani xwedî yani înkar gunaha dike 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 bînin bihustek têkeve doşeyê cehenemê û dibê baweriyê tîne û xwe teala wî efû dike bê guneh diçe cenetê. Na mesela dostê Xuda dibêjin însanekî pênc roj Xwedê re secde nebe Sikrata mewtê ya zû bi zû la îlahe îllallah ji zimanî wî nayê yanî wisa meriv xwe nexapîne yan tiştek rehat Ji xwe gerek meriv ser baweriyê. Sekat Firavun aleyh lanet jî di Û dem diqedê. Min de kiribû îman anî ema nebû qebûl nebû. Ew firset wir diqedê ew li wir artık tê distendin. Seyda mamoste heq helal kin em dixwazin gotina dawî bidine Maşallah dîsa dawî nêza. Bername dîsa ma pênc deqî me. Maşallah maşallah. Sabe bername çar û pênc em viya heta neqedîn em jê bername. Artık çıka hafta devam kir. Belê xêr inşallah ka li beş kerem kir. Ax li min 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 ax û felek. Ro li esrê hat guhê min sewt û qîrîn û hewar Çû hizûra Rebbê alem rehberê me yê kubar Wax û heywax çû ji mezarên heta erş û sema Hêsrê çavê me herikîn her wekî avê çema. Wax û heywax çû ji mezarên heta erş û sema. Hêsrê çavê me herikîn her wekî avê çema. Ax li me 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 nax û felek. Ser serê Îmamê Adil wexta defnê çûm ji hal bû wekî roja qiyamê kom dibûne hel û heval. Lew Îmamê du Huseynê Kerbela bû ew yeqîn Rehberê me roniya me xadimê dînê mubîn. Lew Îmamê du Huseynê Kerbela bû ew yeqîn. Rehberê me roniya me xadimê dînê mubîn. Ax li me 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 ax û felek. Ey gelî xelqa werin em cimle matem kin temam Mêr û jin kal û ciwan tev şîn bikin şîna îmam. Ew ezîzê li ber dilê me bû gelek sebra dila Huzn û şîna wî ji dilê me naçit û nabit bela. Ew ezîzê li ber dilê me bû gelek sebra dila. Huzn û şîna wî ji dilê me naçit û nabit bela. Saet xweş, malî ava, Xwedê ji we razî be. Mamoste em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Em bernama xwe me xwe bigirin misade we be. Heqê xwe helal Xwedê ji we razî be. Em neşkin em dîsin min mêvanê me. Belê temaşevanên ezîz îro dîsa em hatin dawiya sernamê. Heta bernamekî dê bimîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila pehra we be. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.